Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê em ê bêhtir rawestin me mêvandariya her du birêzan kiriye. Birêz Abdulbasit Hemo endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku bi rêya Skypeê wê bi me re be her wiha birêz Abdurrahman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Hûn her du bi xêr hatin. Mamoste Abdurrahman ez ê ji cem te dest pê bikim. Heft sal in li ser revandina parêzer Îdrîs Elo re derbas dibin. Ji heft salan ve heta niha çi agahî û zaneyariyên we li ser wî û çarenivîsa wî hene? Xêr û silamet bin inşallah. Bi Xwedê de gore raporê we de hatiye Îdrîs Elo hevalê me parêzer yanî ne li mal hat girtin. Ew dûrî malê xwe bû li ser rêka Basûtê. Ew jê re dibêjin diwarê Kawa. Ew wesandin û derê yekî naskirî jê re telefînê kir hat û derê û li derê jî hinda bû. Ev Îdrîs yanê wilo hinda bû. Mixabin yanê çekdarên PKK YPG YPK vê re digotin wê demê de wana ew revand. Û heta niha jî di wê demê de heta niha ne diyar e. Yanê te dî ji wir birin wir, ji wir birin û derê heta niha ti zanyarî li ser mamoste Îdrîs Elo tune ne. Lê belê tiştî ez bêjim Îdrîs Elo yanê wek parêzer û wek endamek di partiya me de û Partî Demokratî Kurdistan gelekî zîrek û çalakvan bû. Te dî cuda bû ji wezîfê xwe wek evokat û dikir. Cuda bi ji wezîfeyê xwe karekî xwe dîkanek vekiribû. Ez her dem diçûm cem û dihatim, ew dihat cem û diçû. Ew bi îtîbar yanê di malê me nêzîkî hev in. Em li taxa Eşrefiyê ew nêzîkî me ye. Ew timê diçû dihat cem me dipirsî der. Ya Efrînê. A Efrînê. Taxa Helebê jî heye. Berê berê. Qarac ew Eşrefiyê jê re dibêje. Erê. Gelek mijûl bû di piştî 2011 yani gelek hewal dida digot yani gereke em karibin tişkî bikin ji miletê xwe re. Ji miletê Kurd li Kurdistana Sûrî gereke em tişkî bikin. Me digot hêdî be bi sebr be inşaallah tiştê ne bibin em vêca em karibin yani ne em karin tenê bikin. Hemî miletê Sûrî gî rabû inşaallah em ê bikin û der bikin. Yani bi rastî dilî wî gelekî germ bû û şewat bû. Vêca ew wexta zîndana min di wextkê de hat girtin ez heştî niha 2013 hatim girtin. Ez bi tev 186 heval me hatin girtin wê wextê de. Dû re dû me re bi du roja dû re me 20 yani ev me dibîst bi du roja hevalê me Ehmed Sîdû hat girtin li Helebê. Yani êrişik hebû li ser partiya me Yani li ser kurdayetî hebû. Ne êriş li ser kesatî bû. Bes kesê çalakvan di hundir partiyê de ew êriş dikirin. Êriş li ser wana dikirin. PKK. Di di dehî niha de 2013 hevalê me Ehmed Sîdû ji gundî Hisê ye li Helebê li Şêmexsûdê hat girtin. Bi ser malê wî de çûn. Îdrîs Îdrîs Elo di heştî dew yeka de 11 2013 hat girtin. Yani piştî min bi deh heyva. Piştî min bi deh heyva te dî gelek azar û îşkence me dîtin. Em çûn mirinê. Di wextê de em çûn mirinê. A rast e çi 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 me bes ji wê tiştî hebû. PKK û û rejîma Sûrî û em li dewlê dixwastin partiya me Partî Demokratî Kurdistan di Sûriye de di wê demê de bipirçqînin. Ji ber ku em di Efrînê de partiyek sereke bû. Te got Ew 186 em girtin, ew jî di wê wateyê de hatin girtin. Yani çi Ehmed Sîdo bê, çi Îdrîs Elo bê û nav in hem hevalên din jî hatin girtin. Her hinek bi tûnkî bes me bes jê armanckirina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye bû. Belê. Baş e mamoste Apo. Te behsa wê yekê kir te got kesekî nas bû yanî ew ê ku girtiye. Ew berpirsekî PYD bû, yê YPG bû, YPJ bû, kî bû ew kesê ku yanî berpirs dibe revandina parêzer Îdrîs Elo? Ew wek gor zanariyê hatine ji min re, tedî em di hepsê de bûn, Hesen ji Kurzêlê. Hesen Bedran jê re dibêjin. Ne Bedran e, Hesen Kurzêlê, Hesenî Kurzêlê. Ew digotin heval Hesen ew Berpirsê devera Efrînê em li dîna bû ser Efrînê, em li Sûrî ji acî em li dewlê de ew berpirsê pkk bû ew PYD bû li Efrînê. Hesen Bedran yekser destî wî di girtina. Îdrîs Elo de heye di girtina 186 kadir me a Partî Demokratî Kurdistan û tevî wê ku ez yek ji wan bûm. Yani Hesen Bedran ew berpirs e, telefon ji wî de ji kesek din re çû û wî telefîn jî kek Îdrîs kir. Îdrîs ji malê xwe derket dor saet sisê nîv bûn ser êkêndi ew esrê jê Mamosta Heval Hesen ewî ku tu behs dikî. Belê. Niha di her di rêveberiya PYD de yan? Erê li Qamişlo hîn di rêveberiya PYD de ye û hîn karê xwe jî dike wek. Yanî mamosta mebesta te Bedran Çiya ye? Bedran Çiya ew çi? Bedran Çiya ew e. Ew Bedran Çiya Bedran Çiya ew nefs ew e. Belê. Ew berpirs e ji ber girtinê hemî kewadirê di me kewadirê di Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye. Ew ji Ew işaret ji gundê ji gundê Kurzêlê. Gundê gundê Kurzêlê Ew ji gundekî Efrînê. Erê. Gundê Kurzêlê Kurzêlê ê Çaylîlûn. Belê. Baş e gel bimîne. Mamosta Abdulbasit eger tu dengê min dikî Mamosta Abdulbasit sedem çi ye ku PYD çarenivîsa girtiyên Kurd diyar nake? Yani tu zanê yani PYD herbet gelek kiryar kirine û dema ku wa kiryara bêje erê di nav raya giştî ya Kurdî de wê gelekî şermezartir bibe. Tewr û kiryarê PYD eşkere û diyar in ji her kesî re. Lê ev cerîma ku dibe bi taybet yani ew dest pê bû bi rastî weke heval Abdurehman gotî êrîşeke PYD dest bi Efrînê bû yani destpêka programê xwe û bernamecê xwe ku dest pê kir dest bi herêma Efrînê kir û gelek bargeh çêkirin û rê girtin û dest pê kir û êrîşî kesên çalak û xebatkar û çi kesên ku bi rastî ruhê kurdayetî û berzaniyet li bawa taybet Partî Demokratî Kurdistan û partiyê me yê dî netewî bi alîkariya hinek hevalbendê xwe û ê hûn dizanin jî rewşa Efrînê hinekî cuda ye ji aliyê siyasî ne wek wa derê dîtir bû. Belê. Lê wek dizanê yanî dema ku partiyekê ew me cerîmekê bike bêguman wê cerayîmê dî jî keşef bibin. Lê weke te gotin ev yek ji pirsê giring e li hêla PYD û berpirsiyarê wê nûçarenivîsa va kesê me Kurd, hevalê me, dostê me û malbata Sîdo yanî çawa bi awakî hovana bi rastî divê ev hinekî bên zelalkirin û bi taybet jî biraderê me û hevalê me û kewadirê me Partî Demokratî Kurdistan û welatparêzên Kurdî dîtir ê ku li Herêma Kurdistana Sûrî tevayî îro hatine girtin û ev kiryarê PYDê zincîreke yanî dirêj e û bi rastî jî dema yek vebê û xelekek vebê wê gelek xelekê dî vebin. Bêguman yek ji berpirsiyartiya Danûstandinê ENKS'ê digel ew şanda danûstandinê dikir ku ji bo yekrêziya Kurd lê ew babet her maye. Lê ew babet wextê xwe yê bê û wê behs bibe û daîmen jî pirsyar dibe lê ew yek ji babetê ku danûstandinê heta ku ka mezin qonaxa yekrêziyê gehê ku derê. Bi nerîna te de PYD amade ye ku derkeve li pêşiya xelkên Rojavayê Kurdistanê bibêje danpêdanê bike, bibêje Ev girtî ne li cem me ne yan jî me radestî rejîmê kirine. Amade ye PYD tiştekî wiha bike? Helbet yanî danûstandina de îmaja dide yanî. Lê bi awakî fermî ew xurtî nikarê bike. Yanî komkujiya kariyarê PYD di Amûdê de gavek paş avêt û me şaşî kiriye û me kiriye û halo kiriye. Yani hinekî rêke zemînek baş hatiye û ew kesên xirab û gelekî girêdayî bi dewletê û derve ve ku naxwazin hestê netewî û fikrê netewî derbas bibe di nav Kurdistana Sûrî de û çalaka baş bixin bin çav û wana bigirin û bikujin, bi rastî ew hinekî gelekî destxirab gereke bêne muhasebekirin û dûrxistin. Lê xuya ye ew sîraa hundirê wê de hinekî zû zû kes nikare zû zû yanî çareser bike. Lê ez bawer im dîrokê were ti carî zilm û zorayî çiqasî karîbe wê her derkeve û em bawer in jî wê çarenivîs û û xebata va kesê me yê Kurd îro ku hatine windakirin ji ser destê PYD'ê wê miletê Kurd wa ji bîr neke û em wek Partî Demokratî Kurdistan wek ENKS'ê her tim berdewam in û şopa wana mê lêkolîn bikin û û dadgeh û mehkema divê her tişt ji miletê me re diyar bê wek we çawa te dela yanî emaje kir yanî çawa dikarê DAIŞ berdê. Kesên ku garekî xirab û teror in û siba jî wê bibin problemê herî mezin di herêmê de, lê tu nikarê rastiya xwe ya kurdî bêjê û miletê xwe û ev kiryarên ku Baş e mamosta Abdulbasit em ê li ser em ê li ser wê berewerdiyê bisekinin yanî çawa DAIŞiyan serbest berdin her dem û demekê de wan serbest berdin û revandiyên Kurd girtiyên Kurd di zîndanên PYD yan jî PKK de Çarenivîsa wan nediyar. Em ê li ser vê mijarê rawestin. Lê bila ez berê xwe bidim Mamosta Abdurrahman. Mamosta Abdurrahman İdrîs yan jî parêzer İdrîs Elo heta kîjan salê li Efrînê bû? Di zîndanên Efrînê de bû. Wek em zanin ku 2018an Tirkiyê derbas bûn, Tirkiyê derbasî Efrînê bûn. İdrîs wê demê li ku derê bû û Çawa hate veguhastin ji Efrînê? Pirsek girîng e ev. Bi rastî ez wextan veguhastine Şehbayê û ji wir jî em radestî em li dewlê kirine. Te dî qerebalix çêbû der çêbû. Ji me re gotin me dişopand me bi xwe yekser dişopand em di hepsê de bûn. Yani em li Îdrîs dipirsîn digotin Îdrîs Elo li Efrînê ye. Yani kewaderê diwana PYD, kewaderê diwana YPG. Kîjan zîndanê de bû? Li Efrînê di zîndanek di ça de zîndanê Be'dîna jê re digotin. Belê. Ez aşkere bêjim. Di zîndana Be'dîna de ye digotin were. Yani ne di zîndana reş. Na na ew şikeft e. Şikeft li Be'dîna ye kiribîn zîndan. Ew yani tedî niha ez ez aşkere bikim. Ew digotin li zîndanê Be'dîna ye û yek cara jî dibirin nexweşxanê. Ji ber ku tenduristiya wî gelekî ne baş bû. Hinka dîtibû. Yani bi rastî jî wana jî digot û hinka din jî ji me re digotin Îdrîs Elo xweş e. Heta Efrîn radestî dagirkera Tirkiyê bî û çete hatin Efrînê, Îdrîs Elo jî ew jî veguhastin deverin din. Devêca ew radestî em li dewlê kirin wek ez çawa radestî em li dewlê kirime. Çawa bû ez ji wir wiha de ez nizanim di wê wextê de lê belê din yanî. Yanî mamoste ev agahî gelekî girîng in. Heta berî 2018an li Be'dîna bû li Efrînê. Erê li Efrînê Be'dîna bû şiketê Be'dîna. Belê. Ew li wê derê bû. Piştî gem hatin û te dî gelekî ew bû te dî yanî bi xwe ez ji mirinê hatime ne ji hepsê. Ez ez bi xwe hatim hepsciya li Ellaya. Te dî hinek me didîtin çêra ew Îdrîs Elo dikirin û hevalê me din Behzad Dursin jî, Fuad Îbrahîm jî, Emîr Hamid jî û heta hevalê me din Ehmed Sîdo û Ehmed Sîno digotin ne li vi derê ye yan nav aşkere dihatin. Mamosta behsê dikirin digotin di jiyanê de mane. Di jiyanê de mane. Erê ew ji di jiyanê de ne radestî em li dewlê bûn, ew radestî hikûmeta Sûriyê bûn, hinek jê ji niva dan Apociya. Apocî wan va yek in. Te dî herin karkî xwe dibin lê belê dîsa jî radestî radestî Apociya bû. Gur zanyarê me vê dawiyê dîsa radestî wana bûne. De xuya ye bazarin pê werin kirin, der bibin, di dan û standinê di me. Ji bo yekrêziya Kurdî a me û nav lê dibin Apocî, PYD, ew rêveberiya xweser, xuya ye di derê de dixwazin tişkî bikin. Xuya ye de ji giş jî di bin zextê Emrîka de ye. Ev giştik di bin zextê Emrîka de ye. Baş. Em hêvî ne ku hemî hevalê di me û hemî miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê yanê li ku derê dibin dawiyê vê îşkencê werê. Dawiyê vê girtinê werê. Yanê çi li cem çeta dibê, cem cem çi li cem dagîrkera Tirkiyê dibê, çi li cem PKK dibê ê zordar. Yanê gereke ev xuya bibin û aşkere bibin bes e. Yanê arta dem di sera re jî bûye heft sal. Îdrîs Elo bûye heft sal. Yanê yanê heta kîngê yekê yanê lê vêbin û derbibin. Û a pê girtibûn ew Hesenê Kurzêrê jê re digotin. Yanê a tamê yekser li ser Îdrîs Elo min ji bîr kir ez ji te re bêjim. Digotin ew bi Heleb Ilyam re dide distînê. Ew jî ala dike aragan. Ew. Heleb Ilyam dide distînê ya bi xwe ne we, bi xwe ne ew e, bi xwe Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye li ser rêka Kurdayetiyê, li ser rêbaza Barzaniyê nemir ev e. Ne tişkî din e. Girtinê vana ji bo wê tiştî ye. Mamoste Abdulbasit ez ê dîsa vegerim cem te. Heta çi radeyekê ev yek rast e ku û tê pêşbînîkirin ku ev revandiyên Kurd yên PDKS, ENKS yên çalakvan ji aliyê PYD ve hatibûn revandin ji bo rejîmê hatine veguhestin yan jî ji bo rejîmê hatine radestkirin bibirin. radestkirin, hatine teslîmkirin. Dizane kak Xalê Şêxoyan te hûn zanin enê têkilî û danûstandinê PYD'ê bi rejîma Beşar el-Esed destpêka 2011 gelekî xurt bû çawa yanî hatin tevlî herêm hevdû berdilandin û alîkariya bi hev re kirin heta ku ew desthilatdarî xist dest xwe bêguman yanî gelek danûstandinê wa berdewam in û hîna jî di warê dîtir de yanî di warê veşartî de gelek hene û danûstandinê berpirsiyarê PYD di Şamê re derbasî Rûsya dibin derdikevin derve û hişkere danûstandin û diyalogê bi rejîmê re dikin yanî û heta niha meselen di herêma Qamişlo de û di herêma Hesekê de bargehê rejîmê û danûstandinê û sînorê wa bi hev re û danûstandinê tîcarî û aborî gelekî xurt bû heta ku Amerîka hat ew Qanûna Sêzer derxist, hinekî gelekî ew bitrola ku ji Herêma Kurdistana Sûrî derbasî destê nîzam dibû, hate hinekî sekinandin. Berê DAIŞ bû jî danûstanê DAIŞ û nîzam bûn û helbet yanî danûstanê aborî û warê di îstixbaratî de bêguman yanî gelek carê ber bi çav nînin di navbera vê PYD û nîzam de. Ji ber vê yekê ew tiştê ku heval Abdurrahman dibêje yanî bêguman danûstandin navbera nîzam û PYD bi qedera ve hevalê û dostê me yê Kurd, miletê Kurd di navbera her du her du berpirsiyar in divê çarenivîsa va kesa diyar bibe ji raya giştî ya Kurdî re. Baş e. Mamoste Abdulbasit di nav axaftina xwe de te behsa danûstandinên Kurdî kir û mijara girtiyan û revandiyan. Destê pkk Di nediyarkirina çarenivîsa girtiyan de wê yanî çi ye destê PKK'ê, pencemora PKK'ê di vê mijarê de çi ye? Helbet yanî îdeolojiya PYD'ê û PKK'ê bi heva girêdayî ye û bermayiyê PKK ye û yanî PYD'ê di bin sîwana Qendîlê û Osman Ocalan bi xwe diyar kirin û wa daniye PYD'ê çêkirî yanî. Helbet yanî kadir û xebatê wa û heta niha îro jî gelek berpirsyarê PKK yanî û dervê wê di nav hundirê Rojavayê Kurdistanê de xwediyê biryarê ne yanî ew in ê ku kontrol dikin wê gelek biryara dimeşênin û hatina Sebrî Ok yanî gelek ciha de yanî tiştekî xuyayî û zelal e li baraya giştî û ragandinê û tesrîhatê Cemîl Bayiq hişkere ye yanî ew dibînin û PYD alavê we ye û suretê Apo û sloganê PKK û Apo yanî hemû ev di şîaratê PYD de ne û ma demokratî û nefsa yani daxwaziyê PKK û menzûma mujtema li Kurd Kurdistan ya mujtema demokratî wek navê dikin. Civata gela yanî evana siyaseta KCK ye yanî PYD ew jî ye yanî wextê min tu lê dimêzênê Yani tiştekî navê Kurdî di navê wê de nanîne. Yani ne programê wê de. Yani heta wek milet Kurd û miletê Siryan û miletê Çerkes û miletê Ermenî yani tewlo çarçewa Sûriya îhtirama me ji hemû pêkhate re hene lê xisûsiya her miletekî serxaka wî cida ye ji ya dîtir yani. Îro me hemû dixê wek hev yani car cara. Yani ev siyaseta kûre ya Qendîlê û PKK in û piştî got Miletê Kurd neteweke wek netewê dîtir û dawî jî ûma demokratî Rojhilata Navîn de ku xizmeta azadî û demokratiya dinyayê tevî dike lê Kurd vê dewlet çawa çênebê, dewleta qewmî ya Kurdî çênebê ku neha tişkî paşketiye, tiştkî hovane ye, tiştekî ne dem serdemê re ye. Ewana hemû îro siyaseta PKK û felsefa ya ku nav miletê Kurd de bela kirine. Bi rastî dixwazin Kurda dûrî hestê wî yê netewî û welatê wî yê netewî, dewleta wî netewî û îro jî em heta vê asta herî sala qarnê 21 de jî îro her welatên dinyayê bi netewa xwe, bi hebûna xwe serê xwe dildin. Lê mixabin di nav Kurda de felsefek hatiye çandin û bela kirin û Kurd yanî wek netewiyetê tişkî erzan çûçik dibînin wek çawa komunîsta xwest nav Kurda de fikrekî wa û bela bikin û îro jî warê îslamî û kirasê îslamî jî dixwazin Kurda dûrî çerçew û haviyê û armancê wî yê netewî ku rastî Miletê ku netewa wî nebe û xelas nebe ne mumkin e karibe bigihe armanc û ehdafê xwe yê dawî. Baş e. Mamoste Abdurrahman, te got hûn gelekî ji hevdu ve nêzîk in, hûn û malbata parêzer Îdrîs Elo. Nameya wan çi ye, malbata wan çi dibêjin di salvegera heftan ya revandina parêzer Îdrîs Elo re? Malbata wan nameya wan çi ye? Xwedê hevjîna wî tedî li ba me ye û diya wî jî heye, birayê wî têkiliyê me bi hev re hene, pêwendiyê me bi hev re hene. Belê. Tedî wek dayîk dil şewat yani çi dibêjê dil şewat dayîkek yani kurê xwe ji pêşê çûbê nezanê xweş e nezanê nexweş e û hatî girtin û tedî yani wexta mezin kirî. Yani heta ji cama xelas xelas kiribê, te te xelas kirî jî bi nazike mezin kir ev ev tişt. Yani daxwaz dibe diya wî berê vê wexta ez li Efrînê ez hatibûm berdan di wê wextê de min tomar kir wext tiştê wê. Di di alavik vîdyoyê de di di vîdyoyê de bang li cenabê serok kir, cenabê serok ê netewa Kurd Mesûd Berzanî wê bang li lê kir. Heta niha jî wilo dike yanê yanê arta ew nexweş e. Yanê ji hêl ket. Ew nexweş e nikare rabê ser xwe der bike. Yani wek hevjîna Idrîs Elo gotî te dî ew li bendê ye. Ew li bendê bî heft sal bendê û heta bimînê ê timê li bendê bê. Yani nav kirê berdê ew der bike na li bendê ye. Yani wê daxwaz kir cenabê serok got karibe tedexul bike li cem a navê dibin PKK ew zane yani PKK karibe kurê me berdê İdrîs Elo parêzer û der. Jinavî ev kiryar mamosta Apo ev kiryar dikevin xizmeta kê de yanî dema ku welatparêz têne girtin û revandin DAIŞ têne serbestberdan ew jî PYD heta niha ev welatparêz li cem xwe girtîne ev kiryar dikevin xizmeta kê de. Yani wexta PKK vana digirê armanca kurdeyetî dike armanca rêbaza Berzaniyê nemir dike. Yani parêzer İdrîs Elo û dîsa jî ez bêjim hevalê me xebatkar Behzad Dursun, hevalê me Emîr Hamid Êdin Emîr Hamid ê Fuad İbrahîm û efserên Kurd heşt efser Kurd in hene yani 14 ne li cem wana a ê xuya ye bes hinek din jî hene hemî miletê me Kurd em li wana giya xwe dan dibin yani ne bes a partî û a encumane û der em li hemî miletê Kurd çi girtî bê li cem dagirkera Tirkiyê çi cem çeta çi li cem PKK çi li cem rejîma Sûrî em li hemî dipirsin. Em em lê dipirsin û em xuda xudan jî lê derdikevin. Yani Ya mam mam Abdurrahman te te behsa PKK kir. Belê. Yani em karin bêjin ev dosaya girtiyan bi destê PKK de li Rojavaya Kurdistanê. Ji destê PYD derketiye. Xwe dest karim wana bêjim çimkî PYD yani bi ser PKK vaye. Bi nal vê tiştkî tişkî nake illa PKK vê re dibêjê. Yani ev yani heta niha yani banga min dawiyê yani ez nizam ê dawiyê bi çi bê ez dibêjim yani heta kîngî ev kes êkê werin girtin çarenivîsê vana ne bîliye ne aşkere ye gereke yek ji xalê dan û istandinê em dikin tev ê nav lê dibe peye de gerek yek ji xala ev vê ev sereke ye ne yek wala bêlin dûra û dûra aşkere bikin na yek xala aşkere ye sereke ye gereke Rêveberiya Xweser ê nav lê dibe gerek aşkere bike. Wexta aşkere nebe em nagînin ti rêkeftina. Baş. Mamoste Abdulbasit di dema ku revandiyên Kurd di cem di zîndanên PKK de ne, di heman demê de rêveberiya PYD girtiyên DAIŞ'ê yên ku bi sedan bi hezaran xort û ciwan di şerê DAIŞ de şehîd bûne, jiyana xwe ji dest dane, serbest têne berdan. Ev yek hûn çawa berewer dikin, çawa muqarne dikin, çi şûrve ji vê yekê re tê kirin? Min got yanî îro rastî tişkê mirov matmayî dimîne dema ku DAIŞ tên berdan û çarenivîsa girtiyek Kurd ku bi sala ye Xizmeta netewî û xebata siyasî di ber miletê xwe de û milet Kurda Kurdîtiya xwe de kirina. Ew tên girtin û weka çawa ew efserê Kurd ku xwestin xwe bixin xizmeta miletê xwe de û hatin derbasî Herêma Kurdistanê bibin planekî hatin girtin da ku karibin rola xwe ya netewî nelîzin. Bêguman yanî evane tê diyarkirin ku çawa ecenda û bîr û baweriyên Vana çawa yanî xwîna Kurdî û qedera Kurdî cama gelekî sivik e ji ber ku hîsabatê dîtir hene yanî hinek DAIŞ û xeyrî DAIŞ bêguman yanî bi nîzam ve girêdayî bûn pirê wana û dema ku niha îro desthilatdariyek nava kesa here wê dîsa jî vegerina wî kirasê xwe yê berê lê mixabin evana pirs gereke ji PYDê bibe û berpirsiyarê PYDê yanî hûn Kurda digirin Hûn DAIŞ berdin bi rastî evane tiştekî matmayî dibînê. Ev pirsa ba her gelekî ye, her kurdekî ye, ba her kesekî welatparêz gereke PYD'ê mihasebe bike û bêjê çi me tûro dike. Baş e, çi ji ENKS'ê tê xwestin? Nexwasim danûstandin berdewam in. Û ev mijar mijarekî gelekî wek dibêjin mueqed e di navbera her du aliyan de. Çi ji ENKSê tê xwestin derbarê mijara girtiyan? Bawerim danûstandina de ev pirs li ser masê ye yanî û ew pirs maye. Bersiva wê jî divê bimî yanî çareser bibe. Bêguman danûstandinê dî di warê dî de ji ber ku em wek siyaset û kurd dixwazin yekrêziya kurdî em hinekî tiştin bigihine bi hev re tiştê baş û meztir û hingê jî ew kesên ku kiryar kirine di nav PYD'ê de mimkin ez nabêjim hemû kes weke hev difikirê bêguman hinek hene yanî ev sistema wê ne hemû weke hev in helbet kesên welatparêz û kurdewar jî hene wê xêrxwaz jî hene bêguman lê ew kesên kiryarê kirin ev kînek naxwazin ji bo kurdatiyê bikin bi rastî gereke bêne cizakirin û muhasebekirin lê hinekî dema ew yekrêziya kurdî û danûstanê kurda herê serî û îro aramî vegerê ez bawer im kesên wan ê gunehkar û mucrim di nav destê xwînmija de xwînmijiya kurda de wê gelekî bêne muhasebe ku ne mumkin e dîrok wan muhasebe ji ber ku ti carî ê ku kiryarên kirêt di heqê kurda de kirin zû zû bê ji bîr kirin lê tu zanê cara berjewendiyê miletê kurd Ji bo nî ew qonaxa giring ku Kurd tê derbas bin, em hewl didin hemû bi hev re ku karibin qonaxa sisiya dest pê bike û ew înisiyatîfa ku dan û standin dibê bêguman divê em mesleha miletê xwe hemû ber bi çav bikin. Bêguman gelek nakokiyê me hene lê ew nakokî helbet ne mana tu hatiye ji bîr kirin. Belê. Ew na yek ji pirspirsyarê herî giring e divê çareserî û bersiva wê bê danîn. Baş. Mamoste Ebdurehman heman pirsyar, divê çawa muamele bi doseya girtiyan Çi ji enekesê tê xwestin divê ku niha danûstandin berdewam bin? Bi baweriya min yek xalak sereke ye ji dan û istandinên tên kirin di nav berê enekesê de û di nav berê ê nav lê dibê rêveberiya xweser. Ez dibêm tê de berdewam bikin û ê herê serî yani wê dan û standin herê serî de daxwazek Emrîkî ye, berjewendî Emrîka ye. Ne yani daxwazek Nav berê ENKSê û ew daye. Yani di bin serpiriştiya Ser mijara girtiyan erê. A girtiyan gereke dest ENKSê dest jê bernede. Yani heta rewşê girtiyan netê aşkere kirin, hevalên jî giran bihane. Yani wek çawa ev ev kesê di DAIŞ berdidin û daxwaz dibe li ger şiyoxê di Ereba Ew daxwaz dike ji wana nav şiyoxê Ereban e, bes bi ser rejîmê van e, bi ser Tirkiyê van e, rejîma Tirkiyê, bi ser Îranê van e, bi ser Iraqê van e. Ew wilo berdidin yanê DAIŞ berdidin bi temî. Hêviya me ev jî zor û zext lê were kirin bi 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 Irraîl Emrîkî were were gotin jê re bêjin ev xale em jê derbas nabin ger çarenes çarenivîsê ê girtiyan nete aşkere. Yani gereke were aşkere kirin rewşa wana Û ez dibêjim, di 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 bîr baweriyê min de gor ragihandinê gor zanyariyê li cem me hene, ew xaş in. Ew hîn di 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 jiyanê xwe de ne. Girtî hîn di jiyanê xwe de ne. Yanî berî vê bi çar heyva ji me re gotin Behzad Dorsin xweş e, Îdrîs Elo jî xweş e, Ehmed Sîdo jî xweş e, yanî hemî xweş in. Xuya ye êkê miqayedak li ser vana çêbî, bazarek çêbî. Hêviya me ew e yekser çarenivîsê wana werin aşkere kirin û dû re jî werin vegerin nav qiçkê xwe, nav zarê xwe, nav kulfetê xwe, nav miletê xwe, nav hevalên xwe. Yanê dilê me yê şikestî ye. Bila ew vegerin wellahî dilê me yê serrast bibe û der bibe. Çi PYD kirî teban ê tawanê di wana ê îcran bibin û ê werin dadgehkirin. Lê belê dîsa jî ev dan û standinê çêdibin di navberê du kitla ye. Di navberê du aliya de ye. Ew werê serî baş e lê girtê di me jî hîr werin aşkere kirin ne kêmtirî DAIŞ in. DAIŞ in îrhab in, terorîst in. Girtê di me ê kurdeyetî ne, ê rêbaza Berzenê nemir in. Gerek e werê aşkere kirin. Belê. Em jî bi hêvî ne çarenivîsa girtiyên Kurd Werine diyarkirin Mamoste Abdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te ku tu li vê derê li stûdyo bi me re amade bû. Her wiha di rêya Skypeê Mamoste Abdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo we herduyan.